تەماشەوانن هێژا ئەم دەرباسی قامشلوت بنگری دایی vê rûdana ku rastî gelek şermezarkirina hat diraya giştiya Kurdî de Hesen Remzî endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e dembaş kekê Hesen kek Hesen ji wê pirsê dest pê bikim bi rastî gelekî balkêş bûn di proseyekê de ku diyaloga Kurdî di raya giştiya Kurd de xwedî helwestekî gelekî êrênî bû di demekî wisa de êrîşa ser ofîsa ve wekî pedekese hûn çawa dinirxîn. Berê destpêkê dem baş tera û ji temaşevanê hêjara roja şemê nêzîkî saet 8 êvarî grûpek bi navê Ciwanê Şoreşgêr bi ser Partiya PYD ve êrişî Ofîsa Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya li bajarê Qamişlo rojhilatî bajarê Qamişlo kirin evê grûpî mixabin li ser devê ofîsê û hewroha ser logoyê partî û li ser ala Kurdistanê gelek tiştê xirab û boyaxa reş nivîstîn û sloganê xwe wekû berê em apoçîne û gelek sloganê wiha û dîlana xwe agir vê xistin pêşiya mekteba me mawayê saetekê heta saet û nîvekê ev berdewam bûn nêzîkî 100 kesî bûn evê ha ev tênê bîra me di salên çûyî de dema ku heynî grûpên bi navê kesên şoreşgerin çinavî xwe dikin evana êrişî ser ofîsê me dikirin ofîsê me dişewitandin û gelek cara ala Kurdistanê bin pê dikirin û dişewitandin mixabin ev kiryarê wiha bi rastî divê qonaxa ku îro em tê re derbas dibin em wekû Encûmena Niştimanî Kurdî bi taybetî Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye em baweriyê bi diyalogê û bi guftiguwa Kurdî tênin ji ber ku em dibînin yek ji fakterê ku dilxweşî û aramî û her wiha heval û dostê Kurda bêhtirîn pêk bîne ev yek rêziya heye ji ber wê yekê em divê qonaxê de ev êrîşa hinê em dibînin êrîşekî xirab e kesin xuyaya şepêlek heye di nav PYD de naxwazin yan jê naxwazin ev diyaloga ha birêve herê û Kurd bigihne di rihetîkê bi tevayê miletê Kurd bigihne di rihetîkê de ku miletê Kurd jiyaneke xweş û aram bijîn Kurdistana Sûrî de. Kekê Hesen dixwazim wê yekê bizanibim niha diraya giştiya Kurd de ev kiryar bi awayekî gelekî berfere hate şermezarkirin li hemî parçeyên Kurdistanê li diaspora li Ewropa ev nêzîkahiya ku ji bo diyaloga Kurdî berdewamiya wê jî hate destnîşandan û piştgiriya gojbonî pedekese hate destnîşankirin hûn wê yekê çawa din. بێگومان کریارە هاتی کردن کریارێکی خراپبوون ملەتێک کورد ملەتێکی ئاشتی خوازە تەمایە هەر سێ چار پارچە کوردستان چ دەرێک و ملەتێک کورد تم و دایم ملەتێک کورد دخوازێ ژیانێک ئارام ژیانێک سەقامگیر بژی تجارە تووشی گرژین و نەخۆشی و خراببوونێ نەبوونە ئاv نەچاندا ملەتێ کووردە ئیرۆ ڕۆژ ئەف تشتێک و ئیرۆ دەرباسی جڤاکە کوردی بن ئەفچاندەکی خراپە دویرۆکە کوردادا تایبەتی کوردی سووری و تەفگرا سیاسی کوردی سووری تجارە ئەف مەبهەفتۆ نەکردیا ئیرۆ ڕۆژ ئەف پشتگیریە هەنێ و ئەف تشتاک و دەنگ بەدانە هاتی دانەی براسیل جەمە جهێ سەکنەیە و ئەم سپاسیا چ کەسی دکن و ئیرۆ ڕۆژ پشتگیریە بێک پشتگیریە مەکرۆ براسی بزانم درaya گشتی یا کوردی ده اف یک دی مناقشه کردن کوم هەفسەرۆکێ پێکێکە دەست نیشان کرد کوم گرێدایی یەکرێزییا کوردی تو ئاگاهداریاوانینە هەن رەخنە لێ بابەتێ کردن پشتی وەیەکێ ئەف کریار چێ بوو گەل و هون وەکی پێدەکەسە تو گریدان بوونەکێ vê van daxuyaniya û van kiryaran de dibînin. Tiştek ji tinebûnê ji valeyê nayê. Em jî dibînin ji ber ku min gotina xwe de amaje kir tiyarek şepêlek heye di nav PYD de naxwazê tevgera siyasî Kurdî bigihê rêkeftinekê û aramiyê û di rehetiya ba miletê me çê bike piştî wê daxuyaniya wîna yan jî tişta ku awîna diyar kirî ev tişte hatî kirin ev ciwanê şewrişgêr mixabin hetanî îro PYD dibêjê em nizanin kîn û em cihê mixabiniyê dema ku dibêje em nizanin kîne lêbelê ba miletê Kurd Sûriye de temaya deverê Kurdistan
کوردستانە سووریدا ئەم دەزانن ئەف جوانی شۆڕژگێر گرێدایی بسەر پەیادێ بەنە و هەروەها دەماک و سلۆگانی خۆ دەدان ئالا پەکەکەیژی هەلدابوون دگۆ بژی ئاپۆ و بژی سەرۆک یعنی دەربارەی دەشتە بپرسم کەکەی حەسەن نوها پشتی بوویەری یەکسەر هێزن سووریەی دەموکراتیک داخویانی دانگوتن کوم ئەف بوویەرا گۆچەی دەبێ شەرمەزارتکن و کەسێک و ئەف تشتکردنەژی دەبێ بێنە سزاکردن هەروەها ڕێ بە بریا خەسەر نێزیکا هەیە گرێدای بێ دەربارەی نیشاندا نیشاندان کوم لێکۆلین بێ بابەتێدا دەی بێنەکردن گەل و لێکۆلین هاتنەکردن لەسەر پرۆسێ ئاوێ لێکۆلینێ لەگەل پەدەکەسە هەفدیتن هاتنەکردن کەس هاتیە گرتن دوێ دەربارەی دەگەر تومە ئاگاهدار بکێکەکەی حەسەن بەێ گۆر ئەزمۆنا مە وەکو تەفگەرا سیاسی کوردی بە پەیەدێر و لاینگرێ پەیەدێرە مەخابن چ گرتون و کوشتن و ڕاواندن چ کریارێن بسەرێ ملەتێ کورد هاتین حتانی ئیرۆ تیش تەکناتیە دیارکردن و تو کەس نەهاتیە دادگەهکردن و مە دیار نەبووە لەسەر ڕاگاندنێن و ئەڤی گرۆپی هەنان وی کەس هێنێ ئەف تشتێک کردە ئیرۆژی ئەف تشتێک و دەبێژین ئەمە لەسەر بسەکردن حتانی ئیرۆ تشتێکی بەرچاو ژمارە نەهاتیە دیارکردن و ئێمە ئەم وەکو تەفگەرا سیاسی کوردی وەکو پارتی دیموکراتی کوردستان ئەم پابندێ وێ دانوستاندن وێ دیالۆکێنە ji ber ku em dibînin cema em cidî li ser kar dikin em dibînin miletê me wê bêhtirîn rojê were de pêşa rojê de û çarenivîsa Sûrî de dima ku Kurd li ser hebin bêhtirîn em ê karibin mafê miletê Kurd û mafê xwe rawa em biçespînin ji ber wê yekê jî em ê wekû Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya em ê pabendî wê diyalogê wê danûstandina em ê bibin lê belê heta îro tiştek natiye diyarkirin û kes natiye berçavkirin û ev kîne û kî bûn ev kirin lê em dizanin kîne wek me diyar ku em tekez dikin ew grûpa bi navê ciwanên şoreşgêrên û ê bi ser ava ev kiryarê xirab ji ber ku zêdeyî saet û nîvekê li ser cadeya fermî yek û derbasî bi bajarê Qamişlo dibe çariyanekê de li ser kembera derdora Qamişloya li wê de hêzê wayê trafîkê û her wiha hêzê wayê ku ji saet heftê êvarî li wê de rêgiriyê xwe dideynin û li wê de hene yanî ber çavê wayê ev tişta ku çêbûyî yani ne kesnê wendabûyîne kurê vî miletîne kurê va texî Qamişlona lê belê ew dibêjin em hêvî dikin ku wê soza xwe bibin serî ji ber cema dema nebin serî rastî jî me tersiya em bê bêhtir bibînin wê rojê berê salê berê bêne ber çavê pêşiya me dîsa ev grûpê hinê wê bêhtirîn bi çavsorî wê êrişî ofîs û calekên siyasî tevgera siyasî Kurdî bikin. Spas bote Hesen Remzî endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Qamişlo tilgin. Spas.